Bihar li ber derî ye. Ji bo cejna Newrozê rojek maye. Daxwaza Xwano û diya wî li Elîxanê hatiye cih. Xelasbûna Kela Dimdimê gihiştiye Newrozê. Ehlê Kela Dimdimê haziriya xwe kirine. Pas hatine serjêkirin, parêv, helîse, kufte û xwarinên xwemalî hatine çêkirin. Wê rojê kî hatiye li dîwanxwana Xano rûniştiye, keyf kiriye. Fincanên qehwe û şerbetê geriyane. Qelî û birinc, kebab û fêkî ji ser sifra mêvanan kêm nebûye. Mitrib û sazbendan li sazê xistine, dengbêj û aşiqan kilamên qehremanî gotine. Hinekan xezel û qesîdeyên şairên navdar ji ber gotine. Mêvanan xwariye û vexwariye, suhbetên xweş gerandine. Tenê xanoyê lebzêrîn bê deng û pêjn maye. Çavên xano li ser mêvanekê maye. Jê re dibêjin Hemze, yekî xerîb e û xano wî nas nake. Gava Hemze xwarina xwe xilas dike, xano jê re wiha dibêje. Qurbano, bi qaîdeyê eşîran pêşî xwarin û vexwarin, paşê pirsa hal û ehwalê mêvanan. Ka bêje, tu çi kes î, ji kîjan eşîrê yî? Çi bi serê te qewimiye? Ji ber çi vê roja pîroz tu ji mala xwe derketî, te daye ser rê hatî cem me? Bêje, şerm meke. Çi qeweta me heye em ê alîkariyê bidin te. Kê xwe avêtiye ber dergehê me, şikur me ew bê pişt û muhtac nehiştiye. Hemze dibêje. Ez xulam navê min Hemze Çawiş e. Ez ji Amedê me. Çend roj berê ji paytextê Roma Reş ji Stenbolê hatim van deran. Min firar kir ji nav leşkerên wan ên pêxas, ji nav Yenîçeriyan reviyam. Min bihîst wekî Xanoyê Çengzêrîn bûye pêşengê Kurdan. Welatê kal û bavan ji şahê Îranê û ji padişahê Osmaniyan diparêze. Ev şeş meh heye ez firar im. Miraza dilê min ew e ku cenabê te min qebûl bike xizmeta xwe. Xano bi keyfxweşî jê dipirse. Di nav Yenîçeriyan de wezîfeya te çi bû? Tu dikarî çi bikî ji bo me? Hemze Çawiş bi kelecan bersiva Xano dide. Xanê Xanan ev 15 sal e min ji bo Roma Reş gelek peyade û siwarî perwerde kirine. Êdî eger cenabê te kerem bike û destûra min bide, ez ê telîmê bidim komekê bijarteya siwariyan, da ku kela Dimdimê û cenabê te biparêzin. Xano şîretekê li Hemze dike û wiha dibêje. Divê ez ji te re eşkere bêjim. Bila ev mêvanên me yên qedirbilind jî bibin şahid. Heke tu bi dilsozî hatî cem me, em birayên hev in. Tê li ser sifra me bî. Lê wekî em bizanin tu hatî ji bo xiyanetê, xweş bizane tu ebeden xêrê nabînî ji umrê xwe yê mayî. Hemze bi tirs radibe ser xwe û bi dengekî bilind wiha dibêje Xano. Canê min di riya te de fida be Xanê Xanan. Hemû emr û fermanên cenabê te li ser her du çavan. Ji wê rojê û pê de Hemze Çawiş dikeve ber emrê Xano û dest bi telîman dike. Ji aliyê din ve sîxurekê Şah Ebbas bi navê Xelîfe Paşa dest bi fitne û fesadiya Xano û Kela Dimdimê dike. Derdikeve huzûra şah û wiha dibêje, Şahê şahan, cenabê te ji kengî ve xayînan xwedî dike? Şah dibihite û bi hêrs dipirse, Tu behsa çi dikî paşa? Ez çima xayînan xwedî bikim? Kî ye xayîn? Eşkere bêje. Xelîfe wiha dibêje, Xano bi hinceta Newrozê hemû eşîrên Kurd kom kirine. Tirsa me ew e haziriya serhildanekê bikin. Şahê min, divê cenabê te rê û destûrê nede van Kurdên xayîn. Şah Ebbas ji gotinên xelîfe dikeve şikê. Roja Newrozê eşîr hatine cem hev cejna xwe pîroz dikin. Ji bo wê hatine Kela Xano. Ne bawer im Xano li hemberî min serî hilde. Dostaniya me qedîm e. Dîsa jî ez ê nameyekê ji bo Xano binivîsim bila îzahatê bide. Xelîfe dixwaze Şah Ebbas li hember Xano sortir bike. Ez benî, divê tu baweriya xwe pê neynî. Ma ew ê çi bersivê bide nameya te? Heke cenabê te destûra min bide, ez ê deh derwêşan bişînim Kela Dimdimê. Bila bikevin nav wan, guh bidin civatên wan û çavdêriya kelê bikin. Şah Ebbas dibêje, Baş e, tu derwêşan bişîne, bila baldar bin. Ez ê jî li benda bersiva nameyê bimînim. Heke Xano biya serok eşîrên Kurdan bike û serî hilde, ez ê serê wan hemûyan bifirînim. Şah ji bo Xano nameyekê dişîne û pirsa hal û ehwalê Kela Dimdimê dike. Bi emrê xelîfe deh derwêş jî ber bi Kela Dimdimê ve bi rê dikevin. Gava digihijin kelê, Kurd mazûvaniyeke qenc ji bo wan dikin. Derwêş dixwin û vedixwin. Bi şev, di şevbihêrkan de çîrok, kilam û qesîdeyan ji ehlê Dimdimê re dibêjin. Niştecihên kelê baweriyê bi wan tînin. Tenê Le'lîxana Diya Xano ji ber axaftinên derwêşan dikeve şikê. Gazî Hemze Çawiş dike û jê re wiha dibêje. Hemze Çawiş, bi ya te kê ne ev, dost in yan dijmin in? Tu li ser wan derwêşan çi difikirî? Hemze bi dilekî rehet dibêje. Ez wan nas nakim stiya min, lê axir derwêş in, gerokê her welatî ne. Ji Konstantînapolîs heta Îranê xelk baweriyê bi wan tîne. Çavên wan ne li zîv û zêr û malê dinyayê ye. Xêr e dayê, çima ketî şikê? Le'lîxan metirsiya xwe ji bo Hemze wiha dibêje. Ev derwêş ne wek derwêşên ji dil in. Nizanim çima, baweriya min bi van nehat. Hemze bi dengekî teqez dixwaze dilê Le'lîxanê rehet bike. Dayê Stî, heke tu bixwazî ez ê her tim li pey wan bim. Kî ne, çi kes in, li van deran çi digerin, ez ê yekser hîn bibim ji bo te bêjim. Le'lîxan dibêje. Bi dizîka bikeve pey van Hemze, bila kes pê nehese. Hemze demekê bi dizîka dikeve pey derwêşan, diçe û tê. Rojekê dibîne ku yek ji derwêşan kêm e. Li her derê digere lê wî nabîne. Tenê cihek maye, ew der jî serekaniya sarinca ava kelê ye. Xano qedexe kiriye ji xeynî peywirdaran kes nikare bikeve wê derê. Hemze Çawiş diçe wî derwêşê sîxur di hundir de digire û dibe hizûra Lalîxanê. Piştî pirs û pirsyaran pê qaneh dibin ew derwêş di eslê xwe de sîxurên Şah Ebbas in. Hatine derheq gela Dimdimê de agahiyan bidin paytextê. Hemze û Lalîxan bi lezûbez wî derwêşê sîxur dibin ber hizûra Xanê Lebzêrîn. Xano dema li pêşberê xwe wî derwîşî dibîne, şaş dibe û ji diya xwe û Hemze Çawiş dipirse. Çi diqewime? Sûcê vî derwêşî çi ye? Lelîxan dibêje. Ezîzê ber dilê min, me goman jî heye ku ev derwêş sîxur e. Me ev di cihê qedexe de girt. Li ber serekaniya sarinca ava vexwarinê hate girtin. Xano bi hêrs radibe ser xwe û diçe li ber derwêş disekine. Derwêş ditirse û serê xwe xwar dike. Xano bi hêrs jê dipirse. Te li wê derê çi dît? Tu çi digerî li kela Dimdimê? Derwêşê sîxur bi tirsetirs dibêje. Ez benî efû bike, min rêya xwe şaş kir. Min nedizanî ew der qedexe ye. Xano qaneh nabe, cardî dipirse. Te li wê derê çi dît? Zû bêje ez serê te nefirînim. Derwêş dibêje. Min tenê kaniya avê dît û sarinca mezin tijî av bû. Xano jî wek diya xwe qaneh dibe ku ev derwêş tev sîxur in. Emir dike, dibêje, Hemze Çawiş, zû here wan derwêşan hemûyan bigire û bîne. Sîxur ketine kela Dimdimê. Hemze Çawiş diçe hemû derwêşan digre û tîne huzûra xanê Lebzêrîn. Piştî lêpirsînê wan derwêşan tev davêjin zindanê. Xano nameyekê dişîne ji bo Şah Ebbas, hal û meseleyê derwêşan jê re dinivîse. Şah bersiveke tund dide Xano û dibêje derhal derwêşên min berde û wan bişîne paytextê. Lê Xano bi tawana xiyanet û sîxuriyê her deh derwêşan jî îdam dike û ji bo ibretê serê wan li jora deriyê Kela Dimdimê dadliqîne. Şah Ebbas dîsa nameyekê tund û sitemkar bo Xano dişîne û dibêje tu bûyî îsyankar. Te guh nedaye fermana şahê xwe. Derhal were paytextê û îzahata xwe bide. Heke tu neyê ez ê 5000 leşkeran bişînim ser Kela Dimdimê. Xano wê demê amadekariya xwe dike ji bo mihesereya Kela Dimdimê. Difikire ku eger Şah Ebbas leşkeran bişîne ser Kela Dimdimê û artêşa Faris dora keleyê bigire, divê bi qasî çend salan li ber xwe bidin. Lewma jî têra gel û leşkeran divê zexîre, av û cebilxane di kelehê de hebe. Xizmetkarê Şah Ebbas Xelîfe Paşayê Zikreş jî bi lez û bez topên giran û cebilxaneyeka mezin amade dike û li gel 5000 leşkeran diçe ser xanoyê Cengzêrîn. Bi vî awayî berxwedana bi nav û deng a Kela Dimdimê dest pê dike. Berî ku leşkerên şah Dimdimê dorpêç bikin, Xano derdikeve ser bircên bilind û bi dengekî berz ji bo gelê xwe wiha dibêje. Kela Dimdimê em ê biparêzin, barê xulamtiyê ji ser xwe rakin. Eger êriş kir şahê sitemkar, em ê rawestin li hember yek bar. Em ê leşkerên wî tev bikin laş, em yekî sax nahêlin yekî şaş. Gelê ji wan re bikin goristan, laşê wan bikin xwarina guran. Subhê roja şeran e, bikine axirzeman e, dest li singan dane, serê me di qebza xan e. Di qebza xan e li meydan, bifikirine şêre merdan, hemûyan ku ev xeber dan, şehîd bûn dinê berdan.